بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد المرسلين محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. بینەرێت ڕێزدار، سڵاڤت خودای مەزن و دلۆڤان سەر هەوە بن. ئەڤ دەمە و هەمی دەمێت هەوە پڕ خێر و بەرەکەت بن. خوشحاڵ و بەختەوەرم کو جارەکادی تر ئول خەلەکەکانویش بەرنامێ هەوە بەرنامێ هەڤاڵێن پێغەمبەری خودێ تەعالا ژێ ڕازی بیت ژ هەڤاڵێن پێغەمبەری ڕازی بیتن ئەم گەهشتی نەفئێک. ڕێزداران ئت خەلەکا ئەڤرۆژی دا ئەمێ هەر ال خزمەتا هەڤاڵەکێ خۆشتڤیێ پێغەمبەری خودێ تەعالا ژێ ڕازی بیت. ئەو هەڤاڵێ کو چەند خەلەکەکەم خزمەتا وی دا کو ئەو ژی عومەرێ کوڕێ خەتابیە خودێ تەعالا ژێ ڕازی بیتن. عومەر ئەم تەقریبەن پێنج خەلەکەت بووری دا ئەم دگەل عومەری بوون. ئەڤرۆژی هەکە خودێ تەعالا حەز کەت هەر دێ دگەل وی بین و هەندەک مەواقفێ دیتر ش مەواقفێت عومەری هەندەک مەوقفێ دیتر شوان مەوقفێت عومەری کو خزمەتا خەلکیت کرد کو خزمەتکاریا خەلکی بوو دێ بۆ هەوە بەحس کەین. عومەر ئەمیر المومنین خودێ تەعالا ژێ ڕازی بیتن و خەلیفێ پێغەمبەری خودێ تەعالا ژێ ڕازی بیتن. بەلێ بینەرێت ڕێزدار، عومەر وی دەمی یەعنی بەختەوەر دبوو، وی وەختی دلێ وی خۆش دبوو دەما کو خزمەتا خەلکی کربایە. دەما کو بچیکەکی ئان کو پیرەژنەکێ ئان ژنکەکێ دەما کو گۆتباوی ئەی عومەر یەعنی ئەی عومەر گازی وی کربایە دا وی وەختی کەیفا وی خۆش بیتن. عومەر، ئەوێ کو یەعنی هەند کەیفاوی خۆش بوو دەما کو خزمەتا خەلکیت کرد یەعنی یاشوی وەرە دنیا هەمی یاویە ئەک ئەو خۆشیا کو بسەروی دات هات هەکەر مەلکت دنیای زانی بایە ئەپ ڕاستی دا دا محاوەلەکەن کو ڤێ خۆشیە لعومەری بستینن خۆشیەکا ئێکجار ئێکجار زێدە یەعنی خۆش و بەختەوەری عومەر خودێ تەعالا ژێ ڕازی بیتن. لبەر کو ئەم دبێژین یەعنی بەختەوەریەکا زێدە یەعنی وەختێ وی خزمەتا خەلکیت کرد ئانکو خەلکیت گۆتێ ئەی عومەر یەعنی و ئەم بێژن ئەف ئەف خۆشیە یەعنی وی گەلەک خۆشیت کرد هەندێ زەحکەنێ ڕۆژەکەش ڕۆژان عومەر خودێ تەعالا ژێ ڕازی بیتن پڕێکەکێ داچیتن الوێرێ عومەر لوێ ڕێکێ پیرەژنەکێ دبینیتن ئەدبینیتن پیرەژنێ بارەکێ گران یەل ملێ وێ عومەر وی باری ال پیرەژنێ وەردگریتن دانتە سەر ملێ خۆ و بخۆ هاریکاریا وێت کەتن و حەتا دگەهینیتە جه حەتا دگەهینیتە ماڵ باری بۆ هەلدگریتن دەما کو دگەهیتە ماڵ و بارێ وێ هەلگرتی و هاریکاریێ وێ کری و گەهاندیە ماڵ پیرەژن چ دبێژیتن؟ پیرەژن دبێژیتن دەما کو سوپاسیا عومەری دکەت بێژیتێ خودێ تەعالا ژ تە ڕازی بیتن و خودێ خێرا تە بنڤیسیتن ئپ ڕاستی تو گەلەک گەلەک ژ عومەری هەژیتری بۆ خیلافەتێ تەبعەن پیرەژن عومەری نانیاسیتن نزانیتن ئەڤە عومەرە بێژیتن تو گەلەک هەژیتری ژ عومەری بۆ خیلافەتێ عومەر ئەها لڤێرێ یەعنی ئت کەتە کەنی. تژی دەڤێ خۆت کەتە کەنی و هەند کەیفاوی خۆش بیتن و نابێژتە پیرەژنێ ژی ئەز عومەرم چیتن گەلەک کەیفاوی خۆش بوو دەما کو پیرەژنێ گۆتێ تو هەژیتریش عومەری بۆ خیلافەتێ چونکی یاش بیرەژنێ وەرە عومەر ماڵی ڕینیشتێ خارێ یاش وێ وەرە کو عومەر هاریکاریە پیرەژن و و بەلەنگاز و فەقیر و ژاران ناکەتن هایش کەسێ نینە و ژ قەسر ڕیاسێ ڕینیشتێ خارێ. نزانیتن ئەڤە عومەرە. نزانیت ئەڤە بخۆ عومەرە هاتی بارێ وێ وەرگرتی، عومەر یێ ڕێکا دگەڕیەتن، عومەر یێ بشەڤێ یێ دگەڕیەتن دەرڤەی باژێڕی. عومەر بخۆ یەعنی ماڵ ماڵ یێ دگەڕیەتن و یێ سەحکەتێ کانێ کێ موحتاجیەک هەیە دا دا بۆ بجه بینیتن. بەلێ کرە کەنی و چوو. ئەڤە مەواقفێت عومەرینە خودێ تەعالا ژێ ڕازی بیتن. شەڤەکا دیتر عومەر خودێ تەعالا ژێ ڕازی بیتن ئبتنێ ال ماڵ دەرکەڤیتن. ال ماڵ دەرکەڤیتن ئچیتە ناف مەدینێ دا و دۆرماندۆری مەدینێ دەبزانیتن حال و ئەحوالێ خەلکی چیە، خەلکی چ موحتاجی هەنە، خەلکی پێدڤی بچ هەیە. ئدگەڕیەتن عومەر. الوی دەمیدا دبینیتن. Koxekê dibînîtin. Xaniyekê bê serûber dibînîtin. Li wêrê dibînît zelamek yê li wêrê yê li ber dergehî û dengek yê têtin. Dengê jinkekê têtin yê nalnala wê ye têt. Umer nêzîk dibîtin. Çîtin sehketê ve zelameke yê rawestiyayî li ber dergehî û zanîtin ev zelame evêt xerîb in, ehlê Medînê nîne. Dema ku meselê tê digehîtin, dizanît ev zelame û jinkawiye digel de û jinkawî ya bi hemle ye, hinde yanî dê dê biçîk bîtin ji ber hindê dengê jinkê têtin. Umer zivrî te mal, tê te mala xwe û dibêjî te jinka xwe Ummu Kelthûm. Dibêjî te Ummu Kelthûmê ku Ummu Kelthûm jî kiça Îmamê Elî ye Xwedê Teala jê razî bîtin. Dibêjî te Ummu Kelthûmê dibêjî tin te tiştek divêtin ku Xwedê Teala xêra te gelek binivîsîtin. Yanî xêreka mezin ya heydê tu key te divêtin. Ew jî dibêjîtin bêje çi xêr e, yanî çi çi tiştê wisa ye ku xêreka mezin tê de ye. Ew jî dibêjîtin bêjîtin ya Ummu Kelthûm. Bêjît jinkek yê digel zelamê xwe li xaniyekî teqrîben dervey Medînê. Ev e hende ya yanî yê jinkeka hamîle ye dê biçîkî danîtin û kes li def nîne. Heker tu bêyî harîkariya wê bikey. Îna wê gotê belê baş e ser çavan û digel Umerî pêk ve derdikevin. Umer teb'en li mal ar û bêjin dohn û her wisa hendek cilik ew tiştê ku jinkê dema ku hemlê xwe danîtin pêdivî pê hey wan tişta li mal hazir diketin û tînîtin. Umerî qazanek dana ser milê xwe û ar jî wekî me gotî ar jî dana ser milekê dîtir û gote Umu Kelthûmê dîf min ra were. Îna Umu Kelthûm dîf Umerî ra çûn pêk ve çûn heta geştîne def wî xanî. Îna Umu Kelthûm çû xanî ve Çû dev jinkê û Umer jî li derve agirek helkir, agirek helkir û qazan dana ser û erûsandek av kire tê de û piştiyengê ar kire tê de û êdî xarin hazir kir û Ummu Kelthûm jî li dev biçîkî. Di van haleta de bû yanî Wekî dibêjin hinde Umer yê mijî lep hindê ve bêjitin îhtîmal heye ev evî zelamî jî her wekî pîrejinê wisa hizir dikir. Ew jî îhtîmale got bîtin wellahî ev zelamê ereb ev ev erebe îhtîmale gelek baştir bîtin ji Umerî bo xîlafetê. Yanî îhtîmale ew jî ev hizre kir bîtin li vî demî de. Bêjitin ew van xeyala dabû ev zelama ji nişkekê ve Ummu Kelthûmê Hevjîna Umerî Xwedê Teala jê razî bîtin, gazî Umerî kir gotî ya Emîr el Mumînîn, gotî mizgînî li te ev hevalê te biçîkek bû. Îna wextê evî zelamî guh lê bûy ku ev jinkeyê dibêjî te Umerî dibêjtin ya Emîr el Mumînîn, zanî ku ev e xelîfe ye, zanî ev e emîrê misilmanan e, bêjtin êkser ev zelame mendehûş bû, yanî teecubeka zêde girt, yanî tu bêjî ev e Umer bî bi xwe, Hatibîtin xizmeta me biketin û bi xwe û bi jinka xwe bi tinê. Bêjtin Umerî zanî ku halê wî yanî hind têkçû gotê li cihê xwe rawesta. Yanî zelamê wî viya nabî çênabîtin ya Emîr el Mumîn ez dê harîkariyê kem ez dê agirî helkim. Gotê rî nexarê li cihê xwe be û dey neke. Bêjtin Umerî bi destê xwe xarin hazir kir û xarin da dest Umu Kelthûmê qazan daye gotê here dayikê lê têr ke. Îna davê û ewê jî bire dev jinkê jinek heta xarin têr xarî û ewê may piştî hingê îna daf Umerî teslîmî Umerî kir Umerî jî gotê ew xarin îna piştî hingê dana ber zelamî gotê tu jî evê xarinê bixwe ewa mabûy gotê tu jî têr bixwe tu çimkî bi rastî tu şev şeva borî tu nenivistî tu her yê hişyar bûyî tu yê westiyay yanî sehkene Umer bi xwe jî nenivistiye Umer bi xwe jî yê digel wan yê digel vê nexweşiyê û şevê nenivistiye û xizmeta kirî û yê westiyay û gelek ji zelamî zêdetir bes yê dibêjtê tu şeva borî tu nenivistî tu gelek yê westiyay têr bixwe îna wî jî têr xwar piştî hingê gotê spêdê werne def min ez da nefeqekê. û tiştekî bide me hewe li Beytulmalê. Belê bînerêt rêzdar, bi rastî eve halê Umerî bû Xwedê Teala jê razî bîtin bo xizmeta xelkî. Berdewam yanî ewa ji destêt wî hatibaya teqsîrî nedikir. Berdewam xizmetkariya xelkî û xizmetkirina xelkî ewî gelek xweşî pê dibir. Yanî wî demî keyfa wî xweş bû dema ku xizmeta xelkê xwe kiribaya. Belê bînerêt rêzdar, bi rastî mewqifê Tusa û ev new'e xizmete gelek gelek bo mirovî çêtir e, gelek gelek bo bo mesûl û berpirsî çêtir e ji hemî dinyayê, ji parey, ji zêrî, ji serwetê yanî ji mal û milkê dinyayê ji hemiyê çêtir e gelek gelek bo mirovî dema ku mirov xizmeta xelkê xwe diketin, dema ku ew mirov dema ku bimirît jî piştî wî heta dinya maye xelk başî behsê wî biketin. Lewma Pêxemberî silavet Xwedê li ser bin bêjtin, Lem ara ebqeriyen yefrî ferîye, bêjtin min kes çi serkirde û serkêş û serokek û berpirsek nekdîtiye wekî Umerî bîtin, ewa ew diketin kêm kes şêtin biketin. Umer xweşî bi xizmetkirina xelkê dibir, diviya berdewam xizmeta xelkê xwe, xizmeta welatê xwe, xizmeta yanî ew xelkê li bin destê wî ne berdewam xizmeta wan a biketin. Ew nedinivist, ewî berdewam xweşî nedibir da ta xelk yanî ta xelkê xweşî nebirbaya. Çunkî dizanî berpirsiyetî roja qiyametê dê pisyar lê yête kirin. Yê berpirs e, dê ew jî berpirs bîtin beramber Xwedê Teala. Lewma bînerêt rêzdar, dema ku Umerî Xwedê Teala jê razî bin şimînayê zivrî gehiştiye Ebtahê, dibêjtin ser girkekî ebayê xwe dana û dirêj bû ser ebayê. Dirêj bû û wisa yanî ser piştê dirêj bû berê xwe kire esmanî û Umerî ev duaya kir. Gotê gotî Allahumma keburet sinnî ya Rabbî eve umrê min ez pîr bûm. Ez mezin bûm û yanî ez pîr bûm, ez bi nav sal ve çûm. We ze'ufet quwwetî, hêza min hind e, yanî ez yê bêhêz dibim, min hêz nemaye. We enteşeret re'iyetî û ew ê ku li bin destê min in, re'iyeta min, dibêjtin ew jî gelek lê hatin. Çunkî Umer, Xwedê Teala jê razî bît, serdemê wî de fitûhat gelek bûn. Ev e wekî me gotî li hudûdê Sînê yanî li rojhelatê heta hudûdê Sînê dewleta Umerî dewleta Îslamê berfireh bû û ji rojavayê ve heta hudûdê Feransa û Cebel Tariq û wêrê yanî hudûd berfireh bûn. Gotî ev e re'yeta min gelek lê hat û hudûda dewletê gelek berfireh bû û Feqbidnî îleyke geyre mudî'in wela mufrit, Ya Rabbî tu min bizivirîne dev xwe û ruha min bistîne û yanî daxwaza mirinê kir ji Xwedê Teala. Boç, yanî Umer niha daxwaza mirinê diketin ji Xwedê Teala, Ya Rabbî tu ruha min bistînî çunkî ez tirsim ez heqê berpirsyaretiyê nedemê, ez tirsim yanî ez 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 bi diristahî vê vê mesûliyê bi cih neînim. Aha dema ku tirsêtin Umer ku ew mezin bû yanî umrê wî bi nav sal ve çûye û ew re'yeta wî gelek lê hatiye nagehîte hemî cihan, daxwazê ji Xwedê Teala diketin ku Xwedê Teala wî bimrînîtin. Lewma bînerêt rêzdar Seîd bin el-Museyyib dibêjîtin, bêjîtin wellahî Zîlhicce, teban ji mînaya wextê zivrîn heyva Zîlhicce bû. Dibêjîtin Zîlhicce timam nebû, Dema ku Xwedê Teala ruha Umerî stand, yanî Umer hate şehîdkirin û hate kuştin. Yanî wî dua kir ji Xwedê Teala, teban duaya wî jî hate qebûlkirin û ew helwê heyvê de hate kuştin. Gelek teban Umerî Xwedê Teala jê razî bîtin, gelek daxwaza şehîdbûnê ji Xwedê Teala dikir. Buxarî bo me vedigerîtin, bêjîtin Umerî digot, Allahumma rzuqnî şehadeten fî sebîlîke Wec'el mewtî fî beledî Resûlîke sallallahu aleyhî weselem. Digot, Ya Rabbî, Ya Rabbî tu şehadetê û şehîdiyê bi rizqê min bikey di rêka te de. Û Ya Rabbî bila mirina min di bajarê pêxemberê te bîtin aleyhî selatu weselam. Yanî Umerî ev berdewam ev dua ji Xwedê Teala dikir, Ya Rabbî min bimrînî bes min bi şehîdî bimrînî, ez şehîd bibim rêka te de û li bajarê pêxemberî aleyhî selatu weselam. Umerî dizanî hinde yê pîr dibîtin û neşêtin heqê berpirsiyê bidetê lewma yanî mirovê bisurman. Li devî berpirsyaretî, li devî mesûliyet hindî ya giring nîne, hindî razîbûna Xwedê Teala ji li devî giring e. Yanî wî nevêtin dest bi ser mesûliyetê da bigirît û piştî hingê bêjite kurêt xwe û yala bo hewe bîtin. Ne, ev tişte nîne dev Umerî. Ya Rebî min bimrîne madem ez neşêm heqê berpirsiyê bidemê. Daxwaza şehîdbûnê diketin û roja Umer Xwedê Teala jê razî bîtin tête şehîdkirin. Îbn Mesûd Xwedê Teala jê razî bîtin çîte dev Aîşayê Xwedê Teala jê razî bîtin. Bêjtin Aîşa dikire girî. Gotî wellahî wellahî innel uzzatî fî fî cuhriha lehezinet ala ma hedese li Umer. Gotî wellahî heta yanî mar maret kunava ew ew giyaneweret ku ku mirovî têşînin gotî heta ev giyanewere jî bo mirina Umerî hemî yê êciz bûyn û hemî yê xem û kovan keftîn hemî çunkî Umerî xizmeta Heta heywanatî jî dikir. Yanî heywanat ve û mirov ve û ewê re'yeta wî bîtin. Me digotî di xelekên borî de Umerî digot heker biznek li ser rûbarê Dîcle û Firat pê wê bitehsîtin ez tirsim roja qiyametê ez berpirs bim Xwedê Teala yanî muhaseba me biketin bêjtin te boç rêka wê xweş nekiriye. Îca Umerek heker yê wisa bîtin çawa giyanewer jî bo wî êciz nabin. Çawa mirov hemî eciz nabin, lewma bi rastî rojeka nexweş bû. Rojeka reş bû bo mirovîniyê dema ku Umer Xwedê Teala jê razî bîtin şehîd bîtin. Belê bînerêt rêzdar niha Umer şehîd bû û jiyana wî bi dîmahîk hat. Em jî xeleka me li vêrê bi dîmahîk têtin bes em hîvîdarîn ev çend xeleke ku em digel Umerî bûn Xwedê Teala jê razî bîtin me bi xwe pend û şîret li jiyana wî wergirtibin. Û Umer bo me qudwe bîtin. Umer yanî ew hevalê xweşdiviyê pêxemberî silavet Xwedê li ser bin me gelek yanî mewaqifêt wî behs kirin gelek ji hemî layena ve çi ji tewadua wî bigire çi ji edaleta wî bigire heker mirov bîte mesûl û berpirs yanî Umer bi rastî nimûne bû. Çi mirov dema ku bisurman e çawa lazim e bisurmanekê rasteqîne bîtin yanî wext dema ku li destpêkê dibîte bisurman çawa mirovekê netirse çawa xizmeta îslamê diketin. Pêdiviya em jî aha wisa bîn em jî xizmetkara xizmetkarê îslam û bisurmana bîn da bextewer bîn dîn û dinya de. Bînerêt rêzdar ma wê bernameyê bi dîmahîk hat heta xeleka bêt Xudaya mezin û dilovan digel hewe bîtin Weselamu aleykum we rahmetullahî we berekatuh.